Wekîla Emîndarê Giştî yê Netewên Yekgirtî ji bo Karûbarê Siyasî Rosemary DiCarlo, rejîma Esed tomatbarkirî encamdana tawanên cengî derheqê 100,000 girtiyên Sûriyê ji sala 2011 an ve ta niha kir. United Nations has been consistent in its strong support for the lead role. DiCarlo di civîneke Encûmena Ewlehiya Navdewletî de duh got ku rejîma Esed bi tawanên cînosaîd û tundûtîjî û êşkencedan û binçavkirina bi neçarî derheqê girtiyên di zindanên xwe de ji beriya heft salan ve kiriye, ew jî piştî ew girtina wan ji ber dijbiriya wan ji rejîmê re û beşdariya wan di tevgera aştiyane de. Navborî daxwaz ji Encûmena Ewlehiya Navdewletî kir ku fişarê li ser rejîma Sûriyê bike ta hemû girtiyên bêtawan berde û malbatê binçavkiriyan agadarî rewş û cihê wan bike wekû cîbicîkirinekê ji yasa navdewletî re ya mafê mirovan. The resolution establishes a clear link between solving DiCarlo her wiha Emîndarê Giştî yê Netewên Yekgirtî vexwend ji bo radestkirina doseya Sûriyê ji bo Dadgeha Tawanên Navdewletî ji bo sezadana encamderên tawanan dijî miletê Sûriyê. DiCarlo amaje kir ku hejmara rasteqîne ya girtî û binçavkiriyan ku bêhtir ji 100,000 Sûrî ne nayê bidestxistin ji ber ku ew yek ji çendê salan ve tê kirin û wê karî wan zanyariyan ji Komîta Dîvçûnê ya Serbixwe ya kar li ser vê yekê li Sûriyê dikir û rêxistinên mafê mirovan bi dest bixîne. Encûmena Ewlehiya Navdewletî doh civînek derbarê girtiyan li Sûriyê li dar xist û ew jî raporta Rosemary DiCarlo bû wekîla Emîndarê Giştî yê Netewên Yekgirtî ji bo Karûbarên Siyasî. Şêrîn Kîlo.